Belê bîneran dibe bo jî ya cihê hêbetkê beniye ku hilbijartinên Serokatiya Sûriyê dêne kirin demekê de ew nifûsa li bindestê hikûmeta niha ya Şamê de û ew cografya li bindestê de lewanê cografya herî kêm nifûsa herî kêm be. Yanî bara pitir axa wê ji destê wê çûye herê bi xwe bi aliyekê nêvdewletî û eqlîmî û navxweyî heye ji bilî pêtirya Sûriyan der bi der û aware bûne. Zara Salih akademîsyen li Brîtanya digel me ye. Doktor, dema te baş be, gelo tu çawa berê xwe dikêye hilbijartinên Serokatiya Sûriyê? Li dev te hilbijartineke cidî ye an cihê henekê ye? Belê Ferhat bi xêr spas ji bo te û bo hemû temaşevanên Kurdistan 24. Weke te got yanî bijardeya di du a. Yanî henekpêkirina yanî malbata mala Esed ji hebû dora 50 salî hikûmdariya Sûrî dike weke diktatorekî ku yanî her heft sala xwe nû dike. Yanî Bişar Esed Du kes yanî 50 kes te dît ber bi jêr bûn tawî weke divê ev henek pêkirin du kesê dî pê re hiştin yanî weke ku tê xuyakirin jî ku ew her du kes jî programa way hilbijartinê ew e ku dibêjin tenê Sûriya û Beşar yanî ew bi xwe jî Dibêjin bi ruh bi dem neftîk ya bi şar weke bi erebî dibêjin. Vêca ev hemû mesrehiya ha şanoya ha nakeve serê ti kesî de ji ev hilbijartin yan jî ev tecdîd li veya bi şar ji xwe re çêdike weke te anî ziman jî behrek yanî dora 40 sedî ne di bin destê hikûmeta Sûrî de ye û hîn şer heye û ev rewşa neyesayî Ku Bişar Esed yanî hikûmeta Sûrî pabendî bi yasayên Encûmena Ewleyî ya Navdewletî nake. Yanî ev bi rastî jî ev na tenê em karin bêjin ji bo wî ye û Rûsya jî pey wî ye. Doktor taben tu dizanî li Sûriyê bi taybetî jî Hizba Be'es, Hizba Be'sa Sûrî çendîn caran çendîn xwenîşandan û nerazîbûn serkût kirine. Bi deh hezaran mirov kuştine. Niha nêzîkî milyoneka mirovan bi sedemê şerê li Sûriyê hatiye kuştin. Gelo eger Esed niyeta texeliyê deselatê hebe, niyeta pawayekî demokrasî desta û destkirina deselatê hebaya ev qas rîbarê xwînê li Sûriyê de hete rêtin binya Sûrî, binya tehtiyê yê mirovî bigire, yê siyasî bigire, yê iqtisadî bigire ji hemû aliyekê ve text bûye, wêran bûye. Kewate an tu nabînî eve niyeteka wî be bêje hêdî hêdî em ê berev demokrasiyê vekirinê çînê dûr teedudiyê de peyda keyn? Na birova jî yanî ew dibêje ez ez dimênim serok û ez ê bimênim serok û ji xwe te dît pişta wî rast e yek jê Rûsya piştevaniya wî dike Rûsya berî niha jî ew amade dikir got ku Em ê hilbijartina li erdê yanî dawî bênin ji dûrî biryara navdewletî ya 2254 û ti pêwendiyê wê bi komîteya destûrî jî nîne yanî ev dikare bêjê bêhtir ev hilbijartin nameyeke Rûsî ya ji bo pê bazarê bi aliyê din re bike bêje va îro ez karim bazarê bikim ji ber ku Rûsya bi xwe jî dizane ku aliyê din, aliyên Rojhilat, Amerîka û hevalbendê wê ne ji dil in ku û ne di programa we de ye guhertina bi şer. Yanî dimênê tekeskirina yanî ew şopa ku rejîma diktator ya Hafiz Esed û Beşar Esed berdewam dike lê tiştekî wê bi demokrasiyê û mafê mirova û azadiyê ve nîne yanî. Doktor taben hebe heqîqeteke dibe zarokek dibe ew elî bitê siyasetê jî nezane dizane Beşar û Esed texeliya deselatê nake ew dê bîte ser wî mane bes me vêya vê pirsê biazirînî. Taben te behsê hindê kir piştevaniya Esed tê te kirin heta şandeke Siûdge jî li Şamê bû behsê Pey asayîkirina peywendiyan tê tekirin, ev e Îmarat e, gelek welatên din e, heta Amerîka te got niyeta wî nîne Esed la bide. Gelo di vî çarçovî de mesîrê Esed tu çi hat bînî? Bi rastî Esed yanî weke hate jî got kesek naxwaze wî biguherê ji ber ku mebesta we guhertina rejîmê yanî lihevkirina berjewendiya ye. Heger aliyên navdewletî sereke Amerîka û Rûsya li hev kirin di xalên stûr de, bi waran jî ev welatên herêmî Tirkiye, Îran e, evê destwerdanê dikin, Îsraîl e, Urdun e, Misir e, Siûdiyê ye, ev hemû jî berjewendiyê xwe divê li wir pêk bên. Lê ew te anî ziman Siûdî îro resiyê Serokê Îstixbarata serdana Şamê kir. Îro bizavek heye ji aliyê welatên Erebî Misir, Urdun, Îmarat, Siûdiyê ku dixwazin Beşar Esed yanî rejîma Sûrî dûrê Îranê bixin. Ev jî yanî Rûsya jî wê pê razî bê. Amerîka jî ji xwe mebesta wê ku Îranê dûr bixê ji wir şerê wê bêhtir terkîz dike ser Îranê. Ji bo wilo jî Wê karin di vir de bazareke lihevkirinê çê bê ku Beşar Esed amade be ji hin guhertina weke min got yek jê hebûna Îranê ye ya di duwa hin mesela guhertinê destûrî ya di duwa ya siya ev pêvajoya siyasî divê bipejirînî wî çaxî Amerîka karê yanî bo jî Siûdiyê jî xiste ser xetê de ku karibê bi vê bi vê şandeyê rabê. Belê doktor, taban ev babeta gelekî berfireh e, babetekî metatiye mijara Sûriyeyê. Taban gelo alternatîvê Esed heye? Bo ev welata dixwazin Îsraîl jî lê ditirse. Lê van pirsan demên dahatî em ê pêtir li ser bavîn. Birêz Doktor Zara Salih, akademîsyen li Birmingham li Brîtanya. Doktor dema te baş be. Bas, bas bata.